Ka em xêrhatina Xwedan di nav me de bikin bildarno. Dostên min, dostên min ê ku li vir civiyane û yê ku li me temaşe dikin li her aliyê cîhanê. Yê ku Xweda afirandiye, raza ku min ji Xwedan standiye, ne ew e ku em newazene ji yên din û çêtir in. Em fêr bûn ku çawa navê Xwedan Îsa em bi cî pêk bînin. Bi vî navî hemû hêz ya ku em bi hewceyî wê ne di kîja demê de heye. Mirovek heye ku gelekî xemgîn e di rewşa xwe de, lê hege fêmkarina rastî ji xwe re stand û karê Ruhê Pîroz ku jê re hat û jê re mizgînî gihayê, an Kitêba Pîroz bi tena xwe bixwînê, an bi hemû tiştê ku bi navê Îsa Mesîh tê girêdan, wê zanîbê çiqasî ev ev nav wê çi karî di jiyana wî de bike. Û ev mirov berî ku karîbê çavê xwe veke yê karîbê ku rewşê tevdî ji hev de biguherînê û dest bi jiyaneke serkeftinî bike. Ez bawer dikim ku î di vê rojê de Xwedan yê vê di jiyana we de bike. Dibe ku hûn fêm nakinîn lê dema ku ragihandina Kitêba Pîroz ji we re tê, hêza wê yê hebe ku hûn azad bibin ji her rewşeke xerab. Dibe ku jiyana te xemgîn e gelekî, tije ye ji nexweşiyê û nalînê. Çiqasî rengê karê şerxwaz di jiyana te de bê an çiqas nexweşiyê ku anîbê ser jiyana te de, di wê dema ku tu fêr dibê ku xwe bi hêza navê Xudan bigirê, Xwedayê kar bikê wê bilivê di jiyana te de û pîroz bikê. Nameya Korontos ya yekemîn beşa 15 û ayeta yekê û dua vekin, Pêxember Bûlus ji me re dibêje mizgîniya ê ku em bawermend ji me re hatine û dema ku em mizgîniyê dibîsin ne gerek e ku em bifikirin ku olek e. Ti girêdana wê bi olê ve tune ye, gerek e em xemê nexwin ji vê olê an oleke din. Dinya tev de tije ye ji ola. Ti çareserî çênabe bi ji astengiyê me bi ola. Naxwe mizgînî çi ye? Nameyeke ji Xwedan gotê ew mizgîniyên ku ji Xwedê tên ê ku ê me ne. Lewma gereke em her tim mizgîniyê bixwîn û gereke em fêm bikin wê Xweda çi ji me re bê çi bêjê. Û dema ku em fêm bikin gereke em dest bi kar bikin û bi vî awayî hê hêza Xwedan di nav me de kar dike. Bibîsin Bûlus çi dibêjê? Ya birano, dixwazim ku mizgîniya min agahî we kir û we jî qebûl kir û bê ve dilsoz mane di bîra we de bînim, ger hûn bi gotina ku min ji we re mizgînî daye ve zixm bigirin, hûn ê bi navgîniya wê xelas bin. Gereke em mizgîniyê qebûl bibin û em pêkar bikin, lê tiştekî di heye gereke em bikin. Gelekî hêsan e ku em bi rengekî qenc berdewam bikin û em tiştê ku Xwedê me fêr dike em pê bikin û baweriya ku Xweda didê me jî. Û piştî û berî wê ya gereke em zanîbin ku bedena me pir cara dikeve bin Bindestiya rihên xerab de û tê mizgîniyê ji me distînê û tiştê mayî ew tev de ol olek e. Wek kîja di oleke dî dî. Û em tim em ê êrişî olê din bibin. Lê mizgînî ew e ye ku serkeftinê ji her mêr û jinekê re tênê ji ber ku her yek ji me ew afirîneke Xwedê ye û em dûrî wî ketin ji ber guneha bavê me Adem a ku hişt em ji dûrî afirmendê xwe bikevin. Lê dema ku em mizgîniyê bibîsin, em pê dihesin ku wek em vê mizgîniyê ji zû ve zanin. Û dema ku em ji Xweda ve dûr ketin, Xweda dûrî mirova ket û em ji hebûna wî ve hatin berdan. Em tije bûn ji van karên pûç. Dema ku em gotina Xwedê dibîsin, ruh rewanê wî tê û vê valahiya di dilê me de tije dike. Em bi tevahiya xwe ji rihê Xwedan em tije ne û mêr ji xwe re dibêje, Ev e ya ku ez bi hewceyê wê bûm. Û bi vê demê de baweriyeke nû qebûl dike û hemû ê ku ê wî ne ji xwe re distîne. Em çi karin bistînin? Em dikarin şefaya Xwedanî em bistînin, tenduristî, dewlemendî, jiyana durist a tije aştî a ku em dikarin jiyana xwe li ser rûyê erdê em pêşa bibin. Û piştî wêna ol me gemar dike. Û fikrên xerab ji me re tên, çi gerek e em bikin? Qenc bibîsin, hûn ê bi navgîniya wî xelas bibin. Xelasî ew pîroziya herî mezin e. Dema ku tu xelas dibî, tu dikarî hemû pîroziyên dî ji xwe re bistînî. Û eger tu xelas nebû, tu mafên te bi van pîroziya tune ye. Lewma dema ku ji vir derê dibêjê bê hûn bi navgîniya wî xelas dibin, ev wateya wê ku rewşa rewanê me hatiye guhertin. Ev pîroziya herî mezin e û bi wî hûn şefa dibin. Mizgîniya ku em distînin ne ku em misteheqî wê ne û ne ji ber ku dêrê vêya ev da me û ne ji ber ku ez çûm dêrê û min hinek pere dan. Na! Kar bi wisa nabê. Îsa ew me şefa dike. Ew kesê ê ku qet tiştekî wa tune ye, ew jî şefa dibin wek wan ê dewlemend. Ew ên ku dikarin ku wê tehmûl bikin û karê Xwedê jî hez dikin û hazir in ku her kêmaniyê di dêrê de tesdîd bikin. Lê qet ew vataya wê ne ku ino em ê pîroziyên Xwedê teva bistînin. Em bi nimeta Xwedê xelas bûne. Dilê me tije nimeta Xwedê dibê. Û bi wê nimeta hanê em karin hêza Iblîs em bişkînin û em emir didin Iblîs ku dûr herê û em jê azad dibin, bi wî û bi navgîniya wî hûn xelas dibin û em ji hemû narkotîkê û hemû xerabiyê em pê xelas dibin. Heger mirovin hebin mizgînî qebûl bibin û hîn xelas nebûne ji jiyana xwe nêkevin ew ji ber ku hîn tiştê ku Pûlis dibêje hîn pêk neane û hûn ê bi wî bi navgîniya wî xelas bibin. Heger bê bîra we ku min çi gotin ji we re gotibê, vêya tevî bi rengekî durist û qenc xwe re bistînin. Gerek ez tiştekî bibikim, gerek e ez mizgîniyê bînim bîra xwe wek ku ez pê hatim wazdan. Dema ku kesek hat û mizgînî da min, min her tiştê ku Xweda jiyana min re dixwazêm fêm kir. Di wê dema ku Xweda ji te re plana xwe radigihînê, Gerek e bê bîra min. Û piştî wêna û tê dibêjê Xweda û me şefa nakê, ez vê qebûl nakim. Min fêm kir di riya gotinê re ku ew şefa dikê. Lê ew min şefa nakê. Tu min ne misteheqî tiştekî. Ji ber ku tu gotinê qebûl nakê û mizgînî jî qebûl nakê. Xwedê dixwazê ku pîroziyê bide te lê tu qebûl nakê. Dema ku tê bîra te gotin û qenc wê fêm fêm dikê wek goşter hat wazdan, dema ku Xudan te ronahî kir û bawerî da te, helbet tê xelas bibê û tê şefa bibê û tê azad bibê û tê pîroz bibê bi rengekî mezin û bi mizgînî ti kêmanî tê tune ye, qet tu eybî tê tune ye, qet tu cûreyên xemgîniyê an tirsê tê tune ye. Heger Mûsa nekir, Xweda wê me hukimdar bike. Rewş ne wisa ye, Xudan Bavê me ye û em zarokên wî ne, ew şivanê qenc e. Xudan Îsa ew min di ber bi mêrgên hêşîn ve dibê û ber bi me ava aramiyê ve girê didê û min dibê di qeyika Nusretê de dajoyê. Hemû tiştê ku em bi hewceyê wê ne gerek e bê bîra me, nameya ku me ji Xwedê qebûl kir bi wî awayî ku em pê hatin wazdan û piştî wê tê dest bi mezinbûnê bikê. Bi nameta Xwedê gotinê bîne bîra xwe û Îblîs ê her tiştî bike ji bo ku tu gotinê berdê. Na, min gotin bihîst û min pê bawer kir. Ger hûn bi gotina ku min ji we re mizgînî daye ve zexm bigirin. Hege te dev gotinê berda û te ragihandina ku Xwedan ji rewanê te re anî tê berda, bibîsin. Emrê min şeş salî bû û yekî ji min re got, ev tişt ji min re got, gelek neda min. Na, serwerê min, min qenc fêm kir ku Xwedê çi kî ye û çi ji min dixwazê. Helbet min hîn zêde fêm nedikir lê min gotina Xwedê fêm dikir û ew gotin ket dilê min de û qet derneket. Tiştê ku min hez dikir ez bikim, heger tu di emrê min de bî, helbet wê bê bîra te ku ew bawermend, ew ê ku bindest bûn û ew mirov dizanî her tim dixwestin ku qerfê xwe bikin û wazdana me bêkêmasî dikirin. Û hîn jî min hez dikir ku ez rajim kitêba xwe pîroz bi vî rengî, eyn bi vî rengî û min gotin derdixistin. Min dua kir û Xweda bersîva min da. Min xwest û Xweda bersîva min da. Xwişk û birayên min, baweriya wê çi pê dihat? Bijîşk Suarez, Ez pê hez dikim wek ku Xweda ji min hez nake. Ez pê hez dikim wek ku li ser serê min hatiye girtin ezman. Duayê min qet nikarin tê re derbas bibin. Ev dereweke mezin e ji Îblîs. Heger tu vegerê mizgîniyê tê bibînê ku tiştek girêdayî tiştekî nemumkin tê de tune ye. Dest bi duayê bike û ba baweriyê û tê bibînê ku Xwedan Xwedê yê çi kar bike. Heger gotin neyê bîra we, eyn ew gotina ku Xwedê ji we re diyar kir û çi çêdibê di ciyana we de, yê çi çêbibê, Hûn ê bawer bikin bêqîmet. Gelek hene êgo bêqîmet bawer kirin. Ez bawer dikim bi Xwedê, lê çima Xwedê min pîroz nake? Ji ber ku te mizgînî di dilê xwe nehişt. Ya birano dixwazim ku mizgîniya min agahî we kir û we jî qebûl kir û pê ve dilsoz mane di bîra we de bînim. Ger hûn bi gotina ku min ji we re mizgînî daye ve zexm bigirin hûn ê bi navgîniya wî xelas bibin. Mirov yên ku bawer dikin bi mizgîniyê ew qet bêqîmet bawer nekirin. Amîn. We qenc bihîst dildarên min bêqîmet bawer nekirin. Emîn. Rê bidin min ku ez dua bikim ji bo we, bavê min. Ez dizanim ku gotinê min bêhêz dimîn dema ku li ser fikrên min hatibê avakirin, lê dema ku tevlî misha te tê bi çekên xêrê ê ku te daye me, wê çaxê hêz dikeviyê de, hêz dikeviyê de û dikarê ku her cihekî bilind bixînê, hêza yê şerxwaz bişkînê. Xwedayê min, ez ewlema ku tu îro. Te nameta xwe li ser vî miletî de anî û bi navê te pîroz her mirovekî ji wana zê wî pîroz bikim. Weş te dixwazim ya Xudan ku te alîkariya wan bikê da ku dest bi jiyaneke serkeftî bikin û da ku gotina te pîroz fêm bikin. Amîn. A niha li min binerin dildarên min. Xudan min bi kar tînê di van roja de bi hêzeke mezin. Ez dibêjim bi hêzeke mezin da ji bo wan mirovan ku astengî di çokên wa de hene ez dua bikim. Ez dixwazim ku aniha ji we re dua bikim. Ez ê dua bikim ji bo ha vî parçê hanê ji noqê heya binê linga. Ji ber ku di gelek deman de astengî ne di çoka te de ye, dibe ku di Di qarika di qorika te de ye. Di movikekê de ku dihêlê êş bikevê bedena te de. Xweda wê we teva pîroz bikê. Heger astengîk di bedena we de hebê ka anha bisekinin û ez ê ji bo we dua bikim. De ka bisekinin dildarên min û ez ê bi navê Xwedan Îsa Mesîh dua bikim. Hûn bêqîmet we bawer nekir. Hûn ê bawer bikin wê Xweda di jiyana we de kar bike. Di wê dema ku ez tê de biqedim ji duayê, hûn nerûnin, dest bi baweriyê bi Xwedan bikin. Xwedan wê bi rengekî mezin wê kar bike. Serê xwe daxin û çavê xwe damirînin bi navê Xwedan Îsa. Ez têm ber te ji bo ku ji her mirovekî re dua bikim û ew ên ku li me temaşe dikin û me dibîsin ji her aliyê cîhanê hinek ji wan ya Xudan astengiyeke mezin di çoka wî de heye an nexweşiyeke di her bedena wî de heye ez ji te dixwazim di vê demê de bi navê Xudan Îsa Mesîh Dakeve bi hêza xwe li ser va çokan, ji noqa we heye binê lingê we, dakeve bi rihê xwe yî pîroz, dakeve û dest bi şewata her nexweşiyekê bike û her yekê ji wana bişkîne. Ew reydariya ku te daye min, ez ê bi kar bînim da ku jiyana wan mirova pîroz bikim bi navê Xudan Îsa Mesîh. Û wek xebatkarekî ji gotina Xwedayê pîroz re ez hemû yên xerab berdidim ji jiyana wan û hey Îblîs ez berdidim te. Îblîsê nexweşiya tu li ku derê bê di jiyana wan mirova de derkeve anha hey Îblîs bi navê Xudan Îsa Mesîh derkeve û qet venegere jiyana wana bi navê Xwedan Îsa. De ka em veguhizin parça din. Ma çi rê heye ku em dîfaa baweriya xwe bikin? Min qet nebihîst ku Îsa di mizgîniyê de ev gotibê, Ez dixwazim ku hûn qenc ewle bin bi mesîhiyeta xwe. Qet tiştekî wisa tune ye, dildarên min. Li min bibûrin li vê berheviyê. Ez ê mînakekê bidim we. Kûçikek heye ku hestûwa xwe dimijê. Û ew ê pê bixeniqê. Ew hestûwa xwe gez dike û wêna dimijê. Heger te xwest ku tu wêna ji devê wî derxînê, wê kûçik te gez kê. Kûçik gelekî wê bihêz bê. Lê heke te qetek ji goşt bir û te avêt, ew ê ji dev hestûyê berdê ji bo goşt û tu dikarî hestûyê bigirî û tu bavêjê derve. Bi rengekî din heger tu nameyek a rastî ba te hebê tu Hacet tune ye ji bo ku tu destê xwe têkê devê kûçik de, mizgîniyê waz bide. Qet nefikire ku tu şer bikê ji bo baweriyê. Heger mirov dixwazin ku bi tiştên pûç biaxivin, dev ji wana berde. Ev astengiya wa ye. Tu tenê gotina Xwedan a mizgîniyê pê waz bide. Bijîşk Suarez, Çilo em karin bêxêrîtiya xwe rakin? Babeta serkeftinê vê heger li ser westabûnê an şefaqetê bê an nehezkirinê bê gereke em her tim bi gotina Xwedê bigirin. Tu şefa çêtir tune ye ji gotina Xwedê re. Tu dikarê serkeftin dikarê go karê serkevê ser hemû astengiya tenê bi gotina Xwedê ê Xwedê jiyana te pîroz bikê. Min ev çîrok berî niha ji we re got, ser mirovekî qenc, bareke wî qeşayê hebû li Rio de Janeiro û ev bajareke gelekî germ bû û mirov gelek qeşayî dikirin. Bibêsin go çi ser jiyana xwe got. Di rojekê ji roja de Îblîs xwest ku aştiya min bistînê. Mirovekî kamyoneke qeşayê anî û li pêşiya kompaniya min sekinand. Û wek ku hûn dizanin ew ê dest bi firotina qeşayê kir bi nîvî heqê ku min difirot. Ev tiştekî ne qenc bû û yekî ji min re got gereke tu tiştekî bikê ka bihêle ku em heqê ê xwe em kêm bikin. An jê re bêje bere herê ciyekî din. Na! Min got tê de ez ê ane jê re dua bikim. Ya Xudan ez dixwazim ku tu jiyana vî mirovî gelekî pîroz bikê, heger qeşayê bi vî rengî difiroşê ev ji ber ku ew gelekî xemgîn e û min dua kir û min dua kir û berî ku ez wê zanîbim ew zilam çûbû winda bûbû. Dixwazin bawer bikin an na lê wê rojê min zêdetir ji yê ku ez berê difiroşim min firot û wek ku mirov fêm kirin ku ew qen gelekî bi hewceyî ku werin qeşayê bikirin gelek hatin qeşa kirin. La xwe gereke em berçav bikin, gereke em bi rengekî qenc em li bûyera binerin. Çîroka din mirovekî sînî dikaneke piçûçik a wîna hebû, sayîş hat û hemû mal av xera kirin û cihekî firotinê li wê derê ava kir û got ya Xweda ma gerek ez çi bikim? Û gotin jê re hat û biryar da ku navê dikana xwe bike dergehê avahiyê taybet. Qet wek berê nedifirot. Û piştî wêna ew diçûn wê avahiyê û digotin ka bihêlin em herin ji vê derê ji ber ku ev dergehê bingehîn e. Dildarên min, ji bo em Xweda her dergeh heye ji her tiştî re. Bi Xudan Îsa re tê tim serkeftî bê. Hemû tiştê ku tu li vê derê tu fêr bûyî, ew ê qet bê qîmet bê heke hûn bi baweriyê ketin. Lê heger bi we bawer kir hûn ê rûmeta Xwedê bibînin. Bavê min, ez li vê derê di hebûna te de disekinim û ez ewle me tê jiyana wan mirova pîroz bikê. Mirovin hene bi hewceyî alîkariya te ne. Bi hewceyî ku tu derbas bibê di jiyana wa de. Tu destê xwe yî bi hêz têkê jiyana wa de û tu wa şefa bikê. Tu nahêlê ku tu jiyan bê pîrozî bimînê. Ez aniha ji te re ji te dixwazim tu werê û dest bidê jiyana wan mirova, wa şefa bike, wa azad bike û hemû nexweşiya bavêje erdê. Wan mirovaya Xwedan gelekî ji te re dua kir û qet bersîv nedîtin. Lê aniha baweriya xwe bi ya wana ve dikim yek û ez emir didim hemû nexweşiya ku herin. Ez ji her rihên nexweşiyê re dibêjim bi navê Xudan Îsa here.